Em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Ez ji Qamişlo me, di Qamişlo de mezin bûme. Hemû jiyana min di Qamişlo de ye. Bes em hingî herine cem jiyana te, wexta we zarokê we biçûçik. We ew ked û teba we didît, çîrokê we ji war digotin, dayikê we ji wer gotin. We ew çîrok gelo we zarokê xwe re gotin, we negotin? Ev jî keda destê we ye. Belê temam wexta destpêka zarokê rastî berê xweş bû. Xweşî bêtir hebû ji niha. Em me jiyan kir, zarok me tanîn, nexweşî ne textor me bi destê xwe dermanê wa çêdikirin rastî. Tiştê ku ji dihat me meselen em nexweş diketin, em neçûn ser textora. Ana nazikî çêbûye, zarok hîna nih diwelidin dibê wela herin textora. Na, ême me pîrik li malê bûn. Me pîrikê me dihatin û di malê me me dermanê xwe çêdikirin zarokê xwe re û rastî jî kê em me jiyana xwe bi çika xwe ji distê ca xwe û bavê xwe distand. Wek ku te got çîrok. Ev çîrok diya me ji me re digot yek hebû li vir navî Şero bû. Bi rastî wî çaxî me bi pê ditirsandin û ku zarokê me jî çêdibûn bi rastî me digot mine ha hûn ranezên law ana me bakin Şero mine mine ha razin ha Seyîd li heyf ser xwe kişandin û razan. Tirs razan. E, razan. Û bes ana hedariyê çêbûn, nexweşiyê jî pir bû û zarok jî nazik in. Yanî pir pir ber nexweşiya xwe jî bes ê me berê me jî ana me me hemû tiştê me bi qewet bûn, vîtamînê me bûn. Ne ne ji ne ji wek ana hemû kîmewat in, hemû tişt in. Na ê me ji erdê bûn. Meselen te çandiya xwe dikir. Tiştê me hemû fêkiyê me Tebîî bûn. Me dixwarin. Qeweta me hebû wî çaxî rûn bû, goştê me ji malê bûn, hemû tişt bûn. Meselen ez bêjim weka tê bêjê wexta ca te wana meselen dermale çêdikirin. Me goştê xwe dixistin selika de, bi rade tune bûn, nemilî bûn. Jiyana me xweştir bû. Bes ok ana wellahî hemû nexweşî ye û hemû ê ana jî nazik in. Ji xwe te behsa şero kir. Em herine cem şero. Dayikê we hûn bi şero tirsan dirazan yan ne we jî zarokê xwe? Na na dayika me jî me bi şero tirsan Yanî xwe ne têşan çîrok ji wer nedigotin çawa? Belê belê çîrok jî digotin. Meselen wê meselen behsa em ê îro bêjin wela wê civatik çê bibê wê yek werê cem me wê li hêfkê bavêje ser xwe ji me çîrok nabêjê. Wê pêşakî ka bêjê. Îca me jî kê ev çîrokê hanê jî canê me digot zarokê xwe jî heya razandin, me ji war dilolandin. Îca wexta dihat bîra me, me jî me digot go ji bo ku razin em ê bimîna ha va şero hat. Şero hat. He, razin ha.